Temaşevan hêja îro ji bo bernama xwe ya festîvala Kinikê an ku zêwaya Kinikê dîsa hatine gundê Kinikê. Îro gelek mêvanê me gundiyê me hatin vê derê beşdarî vê bernama me bûn em gelekî keyfxweş bûn. Ji bo vê bernameyê ku me amade kir û mêvanê me û gundiyê me hatin beşdar bûn em gelekî keyfxweş bûn em spasiyê xwe ji teva re dikin. Ev bernama ji bo Şamamok TV tê amadekirin û ji bo ku ev însanê ku hatine vê derê hêstê xwe û bêjin lîstikê xwe kêfa xwe bêne ziman wek bernameyeke belgeselî dokumenterî me em amade dikin bi hêviya ku bi dilê we bê. Dema ku we dît di nav bernama me de gelek tiştê cure cure ne em ê wanekê yek bi yek nîşanî we kin. Hêvîdar im ku bi dilê we bê dana bi xatirê we. Merhaba tu bi xêr hatî? Ser çavê min saxbê nav xêrê de bê Xwedê ji te razî bê. Dikarî xwe bidê naskirin ji bo temaşevanê me? Ez Behzat Ûsivê Elîkê Batê me. Gundiyekî kevn yê Kinika Şêrîn. Ku îro em lê ne û bi kêfxweşî bi hev re vê roja xweş derbas dikin. Li gorî te piştî çend sala ev gundiyê we hemû gihan hevdu di rojeke halokê de ev ji bo te çi hêst bi te re çêkirin, ji bo te tê çi wateyê, tê çi maneyê? Ji bo me weke şexs Rojeke gelekî xweş e. Axlebê vî gundî pismamê min in, kuramê min in, xwediyê min in û êdî jî însanê ku me wextekî gelekî xweş bi hev re derbas kiriye. Ez bawer dikim bê çawa bi min wilo xweş e ji bo hemû hemû kinikiyê ku derbeder bûne her yekî deverekê vederketine. Ji bo wa rojeke halo gelekî giranbiha ye, gelekî zêrîn e. Ez hêvî dikim ku ev dewam bike û her sal zêdetir bibe, îmkanê zêdetir bimeşe ev. Belê, ji xwe me ev organîzasyon ji bo le me çêkir, me got masatê ê gundê me hevdu bibînin. Hûn dikarin bêjin bi hûn ji ku dê hatine çend sala piştre wafqe gundê xwe carekê de dîtine? Ez bêjim emrê min dor 10 sal bû, 12 sal bû em hatine Kinikê. Em wextekî baş li Kinikê man sala 60 û 50 ez bêjim em ji Kinikê derketin çûne Kertwênê. Ji Kertwênê ez çûme Mêrdînê sê sala lîse min xwend, piştî lîse çûme Stenbolê du sala teknîk unîversîte min xwend. û ew hereket mereketê teleba ku hingî çêbûn û gelek tiştê dî ez mecbûr bûm dev ji xwendina xwe jî berdim, dev ji welatê xwe, dev ji miletê xwe, malbata xwe berdim û her me Ewropa ev bû 56 salê me ku ez li Îsveçê me. Belê. Malê ava me bihîst got dengê we jî xweş e dengbêjî helbest tişt nû dikarî weke ji bo temaşa me weke straneke bê helbesteke bê ku we nivîsand bê ya de hîna we ji ber kiribê wek xatirekê diyariyekê ji temaşevanê me re bibêjin. Ez dibêjim stranbêjiya min hingî hemû dost û xwedî û hevalê kinikê zanîbûn. Vê talê vê taliyê Min dest nivîsandina helbesta jî kir. Lê bêhtir weke weke dengbêj ez nas dikirim hingî. Xortanî gelek cara li serê bana havîna wextê em dirazan min qîr dikiriye û gelek al min dihisand. Min dikarê kê wilo ji me re bibêje çi bîrê te de ma bê ama parçeyek jî bê rêzek jî bê masat weke xatireyeke min ê. Delala La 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 Kildane kildane çave reşa bele kildane şalane dîmbere û xwezî ji xêreke mala xwe derew di heft sala biketa ma zîndana diyar mekire lê belê wezê rojekê neketa ma tor û bextê te wesfirê lê ax lê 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 Ay lo lo lawko nefesa min nemaye. Ay saeta te xweş mala te ava. Ev weke diyariyekê bêjin ji temaşevanê me çêbû ez bêjim mala te ava spas dikim. Sirê min bilind e got îro di nav we de me heger min kêfa we anîbê gelekî gelekî ez bextewer im înşellah. Xwedê wê firsetê bide. Emrê min 81 e. Maşallah maşallah. Saleke dê ez nesaxmim lê Ez dixwazim her sal her sal bi kêf û bi eşq hûn halo bigihîn hev. Xwedê bi we re bê. Xwedê ji te razî be weke organîzasyonê tişkî got dixwaze lê zêde bike heye bê ev jî hebe yê baştir bê tişkî got. Ê bi Xwedê cihekî cihekî weke çardaxeke xwarinekê tiştê em bêjin li cem me li Ewropa va sosîj ma sosîja ji zaroka re dibirojin exleb ew ê dixwin. Vêce li vir yek karê tiştine weke hamburger e ji zaroka re ew bikê. Kêmanî zarok ew ê dî yê mezin her kes karê ji xwe re sandwîçekî li me li çêkê bi xwe re bêne. Lê ji bo zaroka ku hew li zarok bikevine dorê û yek li wan bifericê bi sihet û bi efiyet bixwin wê gelekî xweş bê. Gelekî demê dest lîstika kin înşallah hûn jî wan temaşe bikin lîstikê me yê kevne şopî em bêjin bi zaroka re bi ciwana re em ê çikin înşallah û mala te ava ji bo vê röportajê spas dikim. Ya we jî ser serê min ser çavê min. Dîsa weke min got Xwedê bi we re bê. Îro ez Ê malî ava spas. Ya te jî sax bê. Merheba tu bi xêr hatî? Xwedê ji te razî bê, rehmet dê bavê te. Hûn jî bi xêr hatin. Xwedê ji te razî bê. Tu karî xwe bidê naskirin û ji bo te ev festîval tê çi manê? Ev qey însan gundî we gihane hevdu ji bo we tê çi wateyê? Ez bi xwe kinikî me, dê û bavê min jî kinikî ne û em jî ji Almanya hatime, ev 35 sal em çûne Almanya, em ji bo vê festîvalê hatin, me got em gundiyê xwe, dostê xwe, xwediyê xwe, hevalê xwe bibînin û em dixwazin her kes gundiyê me û gundiyê dora me jî em her kesî dawetî vê festîvalê dikin, ê ku îsal nehatine jî salke dî werin înşallah. Hûn ji ku dê hatine? Em ji Almanya hatine. Belê mala we ava. Ji bo ku hûn ji Almanya hatine ji bo we ev zê û tê çi manê? Hûn ji deveke dûr hatine, xerîb hatine, piştî çend sala wefqa gundiyê xwe li vê dê dîtin û wê ku ev organîzasyon çêkir hûn dixwazin çi ji we re bêjin? Pêşî de ez bêjim ê ku ev organîze kiriye û bi we arîkarî û çêkiriye em malavaya we dikin, em gelekî gelekî spas ji bo we dikin ku ev Ev îmkan dane me ku em jî hatine gundê xwe, welatê xwe û gundê me gelekî xweş e û em em dixwazin her kes werî vî gundî. Yanî her gundik mêhvanik bê kî werê ser çava û em malavaya wa dikin ku ev festîval hazir kirine. Belê, tê ji Almanya hatiye çi hês bi te re çêbûn piştî çend sala te ev gundê xwe di cihekê de li devereke dîtin? Bawer ke wilo hingî kêfam dike ez ez nizanim rûn him ji ber ku gelekî gelekî kêfam tê ez nikarim rûn him ji kêfa ji kêfa ez nikar rûn him hingî kêfam tê. Belê mala kêfam tê. Ê ku tev de hatine vê festîvalê hemû bi xêr hatin ser sera ser çave hatin. Ê ku festîval jî hazir kiriye Xwedê ji we razî be Xwedê xêra we mezin ke û gelekî spas. Mala te ve ji bo vê agahiya. Jüri, jüri, yarışma. Diskalifiye. Çabuk, çabuk, hızlı. Yarışma mı? Yarışma. Hey hey hey. Her şey hazır. Ya. İptal. Akşehir'e bu. Akşehir'e bu. Car kedi, car kedi, car kedi, car kedi. Car kedi. Ya. Sıra Merhaba bi xêr hatin. Gelek spas dikim. Dikarî xwe bidê naskirin û ji bo te ev festîval ev zêw tê çi manê? Ez Seyfedîn serê pêşî de ez gelek spas dikim bi taybetî ji bo we Mamosta Ramazan ava du sala ku vê festîvalê amade dike ji bo çand û ji bo kultura me û ji bo kevneşopiya vî gundî ku careke dî ser piya bimêne ji bo keda we ez pêşî spas dikim. Navê min Seyfedîn ez ê mala Hecî Elî me ê Hecî Îbrahîm ez li Almanya dimênim û bi taybetî xisûsî jî par me hewl da îmkan çênebûn ji bo tenduristiyê ema careke dî îsal ji min re bû nesîb ez gelek kêfxweş im ku em li vê dine gundiyê xwe em bibînin bi hev em hevdû nas bikin û careke dî li vî gundî ku weke berê gava ku gund hatibû avakirin xwestina me ew e gelek. Zehmetî û zoratî jî hene lê tev li wê qasê jî dîsa jî em ê hewl din ku em vî gundî li ser piya bihêlin û em dikaribin careke dî gundiyê me her salê de ku werine cem hevdu tiştekî gelekî serkeftî ye û gelekî baş dibînim. Belê mala te ve ji bo ve pêşniyarê te ve fikrê te mala te ve spas dikim. Gelek spas dikim ji bo we jî careke dî ji bo keda we û gelek însanê ku li vê dirê amade ne hazir in em kêfxweş in wanakî em gundiyê hevdû ne gelekî kêfa me tê yanî. Mala te ve spas dikin. Sağ be gelek. Merhaba tu bi xêr hatî? Merhaba ser çava. Dikarî xwe bidê naskirin û ji bo te ev festîval ev zê û tê çi manê dikarî ji me re bêjî? Navê min Alîna, ez jî sû pênc sala li Elmanya me. Ji ber ku ev festîval we dest pê kiriye, em jî ji Elmanya tevlî bûne vê festîvala we. Festîval ji bona me gelekî muhîm e, ji ber ku ev der welatê me ye, welatê dê û bavê me ye. Pîrka me, kalkê me ji vî welatî ne. Em jî dixwazin ku zarokê me û em jî ku kultura xwe û welatê xwe em ji bîr nekin. Û gelek spas ji bona vê şahiyê we hûn jî we amade kir û gelek spasiya we jî dixwazim ji we. Piştî çend salan ev qad gundî we li deverekê dîtin hûn di civînekê de min jî li vê de hemû civiyan. Çi hês bi we re çêkirin? Ji me re hêsa me gelekî baş e ji ber ku em miletê xwe dibînin. Ev de welatê me ye û xwediyê me ye, dosta valê me ne û gelekî tiştekî baş e. Belê spas ji bo vê agahiyê te. Spas xweş. Li ser çavan. Temaşevanên hêja îro em bi mêvanekî xwe gelekî qedirbilind re ne. Navênekê Zerya ye bi cil û berkê kurdî, kurdewarî û kevneşopî hatiye festîvala me. Em kêfxweş in. Zerya tu çawa yî? Zerya naxwaze tişna bêje lê belê bi cil û bergê xwe dibêje va ez li vê dê me. Ez hatime festîvala we. Zerya ev der xweş e? Biz kamera mêzê ne? Kamera mêzê? Bay bay ka. Bay Zerya bay bay ka. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Temaşevanê ji Zerya gelek kêfayê tê dixwaze herê bilîzê. Di zarokê dî jî hatine yek telefona min dibê. Êdî jî merhaba tu bi xêr hatî? Xêr e. Çawa yî? Baş im. Aferin. Tu birayê Zeryayê? He. Aferin. Ev festîval xweş e. He. Salkê dî jî tê yê? He. Ya aferin ji te re. Dadê kamerayê re bay bay kin. Hadi Zerya bay bay kin kamera. Bay bay. Merhaba, hoş geldin. Hoş buldum. Kendini bizece kısaca bize kısaca tanıtabilir misin? İsmin veya nereden geldiğin gibi bilgiler. Adım Zehra Dilşah, Halil Turgut'un torunuyum. Nusaybin'den geldim. Evet, hoş geldin. Ee, bildiğin üzere geçen sene birincisi düzenlenen bu Klinik Festivali'nin bu sene ikincisi düzenlendi. Geçen sene de bu etkinliğe katıldığını hatırlıyorum. Geçen sene ile bu sene arasındaki farkı bize bize anlatır mısın? Neler değişti? Daha geçen sene mi daha güzeldi, bu sene mi daha güzeldi? Bize biraz bilgi verir misin? Geçen sene hava çok daha sıcaktı. Bir tık zorladı bizi ama şu an hava çok güzel esiyor. İkinci fark da şu an daha çok da fazla bir şey hazırlanmadı ve çok da fazla bir etkinlik yapmadığımız için çok da bir yorum yapamayacağım. Ama Evet. bu daha güzel bence. Etkinlikler birazdan yapılacak. Onlar hakkında sonra bir röportaj yaparız gene. Eklemek istediğin son bir şey var mı? Ee, sponsorumuz Ramazan Turgut'a, Ali İmran Turgut'a ve Yunus Şafi Turgut'a teşekkür etmek istiyorum. Biz teşekkür ederiz. İyi günler diliyoruz. İyi eğlenceler. Murat abi! İlk amacımız şu an. Parmaklarını size göstereceğim. Her şey hazır. Kamera. 3, 2, 1, başla. Ses, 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 ses. Evet, evet. Tüm çocuklar ikram alsın. Tüm çocuklara ver. Tüm çocuklar ikram alsın. Çocuklara ikram ver. Evet, tüm çocuklara ikram ver. Herkes ikramlarını alsın. Ömer. Ömer. Evet, ikramlarını alacaklar sonra biz diğer oyuna devam edeceğiz. Vaziyetimi adamı şama Senin sen çok adem Var sipri kalik bama Lübbi Allah'ın Ejimere oyanma Avcı derdeyken Ezdin perişanım Vaziyetimi adam Bilirledim şama Senin sen çok adem Var. Wiha xwe dikişênim. Teyze buraya dön, buraya döndür. Temaşevan hêja em hatin dawiya bernama xwe. Em hêvî dikin ku ev bernama bi dilê we be. Em û gundiyê xwe em hatine gundê xwe kinikê me li vê dê me xwarin xwar, me kêf kir, em lîstin, em lîskê xwe gelerî lîstin û me nasê xwe, hevalê xwe, dostê xwe me dîsa dubare dîtin ev kêfxweşiyeke da me. Ji gelek devera mêvanê me hatin bi munasebeta vê bernameyê em xêratina wan mêvanê xwe dikin. Ê ku dixwestin werin û nehatin jî dîsa em spasiya wan hekê dikin. Ê ku alîkar bûn, ê ku sponsor bûn. Di vir de em dixwazin çend nava bi taybetî bêjin Yunus Şafî taybetî bû sponsorê me mala wî nekê eva ji bo ku em xelata weke hediye bidin zaroka em nekê tişkî baş bû û wekî dî mêvanê me dî jî ji bo zaroka xelat amade kirin dana wan hekê em spasiya xwe ji wan re jî dikin. Em dixwazin ku gundî li vê bernameyê û li vê festîvalê xwedî derkevin. Îro jî bi rastî jî xwedana me ev qeyînserîn gelekî em kêfxweş bûn. Li gora par nifûseke qelebalix hat. Her der hate dagirtin. Ji xwe we dîmanan de ji wedî bê çiqas însan hatine vê derê. Kêfxweş bû, lîstik bûn, xwarin bû, sohbet bû, çûbûn hatin bû. Ev hemû heyecaneke xweş da me. Em weke sponsor û weke em bêjin koordînatorê vê zêwê spasiya xwe ji hemû mêvanê xwe re dikin. Hêviya ku ev sala were însanê me zêdetir werin vê derê, bernama me xweştir û çêtir geştir bibe. Em silavê xwe ji her kesî re dişênin. Bi xatirê we mênd xêrî xweşiyê de.